Selamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh. Dîsa ji rojeke Remezanê merheba ji we re. Xuda Ezze we Celle bi rehma xwe we bistrêne ji tevî bela û musîbeta û nexweşiya. Îro li ser limêjê em ê behsekê vekin ka di wê de em ê çi ji hevdu re bêjin. Li mêjê de li gorî mezhebê Şafî dema uxtî dest li mêjê dikin piştî ku niyeta xwe anî û destê xwe gire da ku Allahu Ekber duaka kurt dixwînin. Ji wê duayê re dibêjin dibê duaya weccehtu. Em ê li ser vê nakê xeber din bê ka em destpêka li mêja xwe de em çi dibêjin em zanibin. Çi ye ev dua? Ev dua xeberê wê nakê ev nan e. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. Ev dua hanê ji çend xeberê Hezretî Îbrahîm bavê pêxembera Di Quranê de derbas dibe, ev nakê li gor mezhebê Şafiî jî destpêka limêja xwe de em dixwînin. Tê çi manê? Halo. Me berê xwe zîvurand guherand. Bal wîn kesê ku erd û asîman tev afirandina, çêkirine, xuliqandiye, aniye holê. Ne tebayê ti dînê batil, belkî ji tev dînê batil berê xwe zîvirandiye, bi mislimanî min berê xwe da Xwedayê xwe. Û ez ne ji kesê ku hevalpişka ji Xwedê re çêdikin, şirîka ji Xwedê re çêdikin. Ev li mêja haneyê taeta haneyê min ye ku ez dikim. Tev îbadet û Xeber û kirinê ji bonî evdîtiya Xwedê çi hebê, hal, hereket, limêj, taet, zekat, rojî. Saxbûna min ew e ku jiyana xwe, tev, û mirina min ew e ku dema ku wextê min hat ez ê ji vê dinyayê bar kim çin, tev ji bonî Xwedayê Rebbê alemê re ye. Ti şirîk û heval û hevpişk jê re tune ne û ez bi vê hatime emirkirin, hatime emirdan û ez jî kesê misliman im. Belê birayên ezîz, em di nimêja xwe de vê duayê dixwînin. Xweda Ezze we Celle ji me teva qebûl bike. Wesselamu aleykum we rahmetullah.